Piştî nêzîkî 5 heyvan li ser binçavkirina ciwanek Kurd li Efrîna Kurdistana Sûriyê malbata wî bang li aliyên berpirs û rêxistinên navdewletî ji bo diyarkirina çarenivîsa kurê xwe dikin. Ciwanê Kurd yê bi navê Ehmed Xeyrî bin Mustefa li pêşiya mala xwe di 14 heyva heftan ji aliyê gropekî çekdar ve yên ku li Efrînê dimînin hate binçavkirin û taniha tu zanyarî li ser wî û çarenivîsa wî nîne. Malbata Ehmedê daxuyaniyekî fermî de bang li aliyên berpirs li Efrînê kirin ku kurê wan serbest berdin wekû erkekî mirovî bi parastina jiyana sivîlan li Efrînê li gorî daxuyaniyê. Daxuyaniya navborî her wiha bang li rêxistinên sivîl û yên mirovî ku alîkariya wan bikin ji bo diyarkirina çarenivîsa Ehmed bi taybet ku Ehmed hindek kêşeyên wî yê tendurustî hene li gorî malbata wî. Ehmed Xeyrî ji dayîkbûyê Efrînê sala 1993 û ji malbatekî kurdperwer e û xebatkar e û herdim li pêşiya siyasetên çewt yên çekdarên PYD li Efrînê radewestiyan. Ji destpêka derbasbûna gropên çekdar ji bo Efrîna Kurdistana Sûriyê û taniha ew grop berdewam in di binpêkirina mafên mirovan li wê deverê ku ji bilî dizî û mal û wêrankirinê ciwanên Kurd digirin û binçav dikin. Ev ne cara yekê ye ku ciwanên Kurd bi vî awayî ji aliyê gropên çekdar ve li Efrînê têne girtin ku bi dihan ciwanên Kurd di zîndanên gropên çekdar de yên bi ser Tirkiye ve hene. Taniha çarenivîsa piraniya wan nediyar e.